تەوی گوهرتن و شەڕ و پەفچوون و پێشهاتەیەن بەردەوام لە ڕۆژاوای کوردستانی و سووریێ هین پارتیا یەکیتیا دیموکراتیک PYDê لەسەر بەردەوامیە گرتنا سیاسەتمەدار چالاکڤانên کورد بەردەوامە. کوتاوەکە ئیرۆژی هین هەژمارە گرتین سیاسی و چالاکڤان di zindanên PYDê دەنا و çaranivîsa wan nediyara. Tevî hewl destpêşxerîna berdewam ji aliyên xwecehî û herêmî û navdewletî ji bo yekrêzî û yekhelwestiya navmala Kurdî li Rojavayê Kurdistanê û rêxweşkirin ji bo danûstandin û lihevkirinekê lê PYDê li ser babeta girtinê rijdma. Herdem serkirdeyên tevdem û PYDê hebûna tu girtiyekî siyasî zindanên PYDê de rad dikirin. Li gorî lîsteya ku Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê pêşkêş kiribû, Behzad Dorson endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ku roja 24 dih 2012 li gundewarê Dêrikê hat revandin. Cemîl Umer Ebuadil 13 heyva heft 2012 li Qamişlo hatiye revandin. Nîdal Uthman di 24 dih 2012 li gel Behzad Dorson li gundewarê Dêrikê hat revandin. Ahmed Osman Seydo endamê PDKsa di dihê neh 2013 de li Efrînê hat revandin. Parêzer İdrîs Elo endamê rêxistina Efrînê ya PDKsa di heştê heyva 11 2013 de hat revandin. Şaban Abdulhamîd Şêxo ji Efrîn di 15 heyva 11 2013 li Efrînê hat revandin. Emîr Hamid endamê rêxistina Soz di 11 yek 2014 de li Dirbêsiyê hat revandin. Fuad İbrahîm endamê xwecehiya Dêrikê ya Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê roja 24 sêr 2017 li gundewarê Dêrikê hat revandin.